Gelê temaşevanê hêja û mêvanê me yê ezîz û qedirbilind. Hûn bi xêr hatine ser weşana me ya zindî. Mêvanê me yê îro dengbêj Zilkifê Qado ji Goma Xilî, yek jî dengbêj Hikmet heye ji Qirikan, mixabin kekê Hikmet hînê nehatiye ser weşanê. Apê Zilkif tu bi xêr hatî, ser çavan re hatî. Tu dikarî bû kurtasî xwe bi me bidî naskirinê. Gerçi em te nas dikin belkî nas neke hene tu xêra xwe ji wan re xwe bide naskirinê ji me re bê. Belê. Xwedê xêrê bide ser çavan, ser seran. Ez dengbêj Zilkîfê Qado ji Tekmana Jêrîn Goma Qilî Bayê Ebdulqadirê Qilî me. Ser çavan. Wiha. Belê ser çavan, ser seran hevalê Mihyedîn. Merheba, êvar baş. Merhaba, êvar baş. Dikarî xêrhatinê ji mamoste re ji temaşevan re bêje em dest bi bernama xwe bikin. Belê, spas. Mamoste bi xêr hatî. Ser çavan Xwedê xêrê bide. Belê bernameya me ya îro ya Tatos TV ya sêyemîn e. Lê ya ser dengbêjî ya yekemîn e. Îro em bi xêr di dengbêjê xwe yê herî mezin yê Tatosê Zilkîfê Qado dengbêjê me yê navdar Me kiriye mêvanê xwe, ew ê ji me re behsa xwe bike, behsa kilamê xwe bike, ji me re behsa dengbêjê Tatosê bike, daha zêtir behsa dengbêjê herêma Kurdistanê Serhedê giştî ji me re bike. Ez pê guman im di wê mijarê de agahiya wî heye, zêde jî heye. Belê dengbêj Apê Zilkîf, Zilkîfê Qado name diyer. Tu dikarî ji me renkî behsa dengbêjê Tatosê bikî, te kî nas kiriye, bi kê re hevaltî kiriye, te bi kê re kilam gotine? Belê. Kerema xwe re ji me renkî behsa wan bikî. Dengbêjê Tatosê ku ez gihîştîmê min dîtin, min Hecî Mihyedînê Şemo, Hecî Emer, Gulkîfê Çawirmê, dengbêjê ku diçûne daweta kilam digotin, ez navê wan dibêjim, dengbêjê cuda jî hebûn wê çaxê, ê ku diçûn daweta kilam digotin, wana dibêjim, Hecî Mihyedînê Şemo, Hecî Emer, Xalitê Gogoxlanê, Gulkîfê Çawirmê, Husê Pûlo Xanbega Jêrîn. Husê Pûlo min nedît, min lêkolîna wî nivîsiye. Evana wekî dinê a nika gelek dengbêjê dinê hene ji Bêlga Tekmanê heta Şûşarê navê gişta jî min nasnamê wana qeyd kirine li ba min hene. Ê ku pêşiya me, mezinê me yê çûne rehmetê me navê wana got. Xwedê rema xwe li gişkan bike Hesî me. Amîn. Amîn. Peki mamoste di berhemê te, eserê te, kilamê te, dikarî ki ji me re behsa kilamê xwe bikî yê şexsê xwe. Çi hew kilamê te hene te li ser xwe kerem. Belê. Efendî sed û çend kilamê min hene ê ku min nivîsîne, kitab kiriye. Maşallah. Li ser siyasetê hene, li ser birokrata hene, li ser qîz û lawayê nîşandîne negihîştine miradê hev di qezayan de jiyana xwe ji dest dane hene. Ê ku bêbextî hatine kuştin hene, hinekî şerê bi xwe bi xwetî jî hene ez wana jî pir nayînim ziman. Şerê bi xwe bi xwetî hinkî me xirab dikin, tiştê heye dengbêj jî sînor nenase yanê her tiştî. Dikare bibêje îne ziman îja hevekî tiştê bi xwe bi xwe tî em wana hevekî kêm dikin. Kêm tînin ziman miletê me belkî hezkirinê wan ji hev re daha zêde be. Anha jî îsal vê havînê jî xebata min li ser 80 gundê Tekmanê çê dibe. 12 13 kelamê min çê kirine li ser bêlga me Tekmanê. Van kelamana li kuliyê ser kuliyê heye, zoxiniyê heye, keçela heye, ewka jorîn, bastoka jorîn heye, heye û heye û vê havînê rû bi rû li ser 80 gundê Tekmanê xebata min û çêdibe tiştê daha başka jî dikim. Ji ez gava ku kilama çê dikim qeydî kitabê dikim, meqam didimê ji sê çewkiya kêmtir na. Sê çewkî, çar çewkî çê dikim. Di wî nivîsa min de di pê min re ez tune bim ji wê nivîsa min hinekê din dikarim hema têkim kilam û bibêjim. Mamoste, maşallah repertuara te zaf firey dengbêj apê Hikmet hatiye em jî ra jî bi xêratinê bidinê em car ziviritê. Ser çavan, ser seran. Apê Hacı Hikmet tu ser çavan ra hatî. Mertavê xweş be êvara xêr be ya sorun derket dikim bağlamış nedû ez ya. Min fam kir ê pirsgirêk heye tu çawa yî baş î apê Hacı Hikmet. Çima yankî dike ya? Pirsgirêka te hînê derbas nebûye apê Hacı Hikmet. Eh? Te hînê soruna xwe derbas nekiriye dîsa telefona te rind dikişîne. Bana naşine naşine. Kime niza ayar nabe çima sebep çiye. İnternetê. Astengî hey. Apê Hacı Hikmet, tu dikarî kî xwe bidî naskirinê erê em we nas dikin hûn dengbêjê me yê herî mezin e. Hevalê nas nekin hene tu xêra xwe bêje ji ku derê ku da tu hatî ji ku bêşdarî bernameyê bûyî. Ji Qirikanê va nêzîkî sala 70 didiyan em ji Qirikan derketine. Belê. Nikanî nêrûndirim ez Kemal Paşa. Belê ser çavan. Apê Hacı Kerem Tu dikarî di derheqa dengbêjê Tekmanê de mesela tu kê nas kî yanê ji gundiyê te cînarê te Sel Selmanê dengbêj hey ji kî vê çavrmeyê ta kê nas kî? Berê berê ez wê ça zar bû mesela mala me şer gunda bû. Xwedê rehma xwe li miriya giştî ka kes pê dengbêj me nas dikir paşê ez hatim Îzmîrê xilamiya me çêbû. Hevaliya me salî dewam kir. Çi salî me pê re hevalî kir. Xwedê rehma xwe lê ke. Ye jî Mahmud hebû ji altuna ez zanibûm ew jî dengbêjî dikir. Mahmudê Canka. Ew jî dengbêj bû bet bû jî dengbêjî dikir. Kilamê Reso gotin de ew jî çirayê Reso bû. Xaltê Golxanê. Hêla min çerwê derim hêla me min vana nas kir. Da ez derketim paşê min dengbêj teqîb nekirin ji wê de wê hêlê de. Belê ser çavan. Apê Hacı Hikmet. Em ja bizivirin mamostê me Zilkîfê Qado. Dengbêjê me yê herî mezin. Çavan ser sera êvarayê bi xêr dikim. Xêr hatî, ser çava hatî. Ser çav xweş be. Mihyedîn, hevalê Mihyedîn tu ji dengbêjê me Hacı Hikmet re tişkî dibêjî? Xêr hatinê dibî. Mamoste bi xêr hatî. Kekê Mehmed ez dixwazim çend peyama bixwînim, peyam zêde hatin. Kerem keyê. Nav xêra navê destpê dikim. Nivîskere Cüneyt bixwîne. Kandîl jî gotiye êvar baş, weşan xweş, êvar baş ser çavan. Nivîskere bixwînin bi me re. Serokê Komela Tatosê Birêz Aslan Demir gotiye êvar baş, silav û hurmet ji bo we. Hemî Ser çavan. temaşevanan. Bi taybetî bo gelê Tatosê birêz Dundar û birêz Çetin ez we bi dil û can ew bernameyê pîroz dikim gotiye em jî silavê xwe jê re sînin. Gotiye êvar baş, birêz Cüneyt Emir gotiye serkeftin. Devran Tunç gotiye êvar baş. Cuma Sütçü êvar baş gotiye. Belê mafê axaftinê axaftinê a te yê mamoste. Belê em ji hemiyan re êvar baş dibêjin ser seran ser çavan gel û temaşevan hemiyan re silav û hurmetê xwe dişînin. Apê Zilkîf, tu dikarî ji me re kilamekî bêjî? Dikarim çima nikarim seba wî hatime. De kerem ke tu xêra xwe ji me re kilamkî bê em jî xweş guhdar bikin. Erê ser serê me. Berxê mala ezaî bi gula mala dîbayî cira mala xwetayî Di kuraya bişeriyê da hîba li 14 berxê gula ber bi royî Gulê diga bişaro sibe bo dilê mehanî manî Mirî Fatma zilo dayika bişar di qesokê de roniştê de rabe eynê qesokê ji ber hilanî Dengê tivinga mabêne ezo farqînê kuraya bişêriyê li me hilanî Şayî di dilê min da cih bû min got bijarê min dîsa herba temam danî Gelekê fermandara dikuştî û nîşanê milê wan a çekê wan a hegiyanî. Medê gula jina te ji min re lawa xeberanî. Got dayikê destê bi şarê dilkilençeye û tê ferman migê û li leyê û li pêşiya elam xurê sêrtê. Mefreza nefîr amê hêzîro dil dianî way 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 Minê darê derbûnê li pêş çavê xwe da danî bi ser jarê xwe da bakire bi jinanî Lo bi jaro va çi tediya bidane tevrê me danî Dîlketina te a çemê remê yê hetanî dinya va bi ji mala çeto ra dibe bargiranî ku methê te were danînê di kuraniya bi şêriyê de ez nabêjim tu mêrekî bi ser mêranî ez nabêjim a tu remlê mêranî Jî rojina methê te were danînê Di nava bîrekê bi şêriyê de ez ê bibêjim bi şarê çeto tu qotekî dara bi pêş kuriş û deperanî way may may. Eh hay hay. Saat be bro, saat be. Saat xweş. Xweş. Apê Zilkî va bi şarê çeto bi şêriyê eşîra Pêncenar yana rast ê? Ecele neke, gava min kelam xilas kir, min kelam xilas kir ez dibêjim. Ha hînê neqediye tu kerem kê. Ya çewkîkî kelam dibe, çewkîkî ye teze. Em bi şar bi sê dengan dikire gazî digo gulê korê dilê behanî manî qey di bîra te nayê di kuranya bi şêriyê re ez derde mirê xetê me da cot pêşiya me frezanê Fîr'anê Mem herba temam danî em serê fermandara jê kir ser demirê xetê danî Min nîşanê min lê wana jê girtibî çekê wana hege danî Te çima wê çaxê destê xwe li pişta min dixiste digot tu mêrkî bi ser mêranî. Te cima digo ma tu remlê mêranî te digo mêr di ser re qetinine îro xwedê zûda min ji xulam gulê beleka bi bênanî ji xwedê natirsî di ketina çimê remê ye dikî bargiranî way way. Qeyde bîra te nayê gava min berdam û Xelîlê min sal Silêmanê keçel hestê wana ji koraniyê deranî Mexîba xalî ji terkiya hestê wan danî Min gelo xitfa ji xeraca rê ji bêriyê wan hilanî Min xwe berdabû çemê Remê lê nava birê Xelîlê Misto Emînê Perîxanê Silêmanê Keçel ez birçî bûm şivan ji min re tazikî şîr devê di nana danî min laqikî nan di nava diranê xwe de danî way way ne. Delwaqê diya min nava tilî bêkiyê xwe da biryanî Mirî şivan gazî û hewaranî go bişar mala te xirab mifreza nifîranê Hela xwe sêrtê û bilîkê dani pêşî hewêlê min û te lanî way way. Ma ez lawê te me ê min tivinga devdirêj ma bê nerx kula bilanî min xezalî di qeliban destê pîçinga di xiznê de danî min herma temam danî way. Destê pîçingê min qediya min tepelika serê fermandarê jendirma danî destê didiya mîrata koxê bê namûs bû wermî xezalî ji xiznê nanî bi ser mila hicûmanê mifreza li bîranê hela xurê zêrdê û bilîşê destê min danê darê kelemça lawê tevîlanî way way ne Hatlo. Dibê lawê te dîlanî ji Xwedê natirsî girdina çimê remê lê guraniya bi şêrî ji min re dikî kêmazî û bargiranî xiyem. Lê lê gulê marûmê ez sibehê wezê bi kuraniya bi şêrî çimê remê lê wî. Begeda ma dilê min dileka li dîne mêrê destvala firqay û jina başvala dilîne destê min girê dane darê kelim çaberê min dane hepsa bilîkê roînê dîtina jinane tivingê tevî zaraligê helebê binêr ma xwe da bişirîne Li kesekê nesekine li derê hepsa bilîkê destê min da bigîne ez ê şerekê wisa dayînim derê hepsa bilîkê li mahkûma vekim. Demidê babo roja îniyê ye min dî gula jina bişar Di bin êrima xwe de tivingê zaraligê Helebê bijîtîne ê li kedigî nasekine li derê hebisxanê di nava pencerê re destê bi canê ketola datîne ê Lola babo bi hebsa bilîkê bi ketama wê li kaşa ê bi şarê keto divê tivingê dayê mekamê serekan û paşa Sêr bike li cinaza li derê hefsa bidîsê li leşayê dengê tivinga bi şarê çetayê li bêlanê bilin xwe daye ez tempê aşa qîz û bikê bidîsê destê xwe lev dixin divê bi şaro maşala ez tediya şayê navê te bela be li bajara Kurdistanê Heyra tevşînin Enqerê Dahîra Mirto Kemal Paşa ê ê ê marxê ma di berxê mala jeto ê di gula mala edîbo ê jûrgê jê bala faro ê di guranya ev jêriyê da li dijî neyar dijmina hîva li çar de gula derbirayî way may may ne eh hay Efendi bize dikim. Mêze dikim û kilama ecele dikim îja min jî hayî nekir her çewkî ra gere hayî bikim hayî kî carkî tenê kir û dawiyê de kir bûyera bi şarê Çeto 1920 de yanzan de şerekî wî û mabêna hikûmatê diqewime fermandarekî mezin tê kuştin yanî general Fîrarê li çemê Remêliyê dîl dikeve. Tînin hepsa Bidlîsê 1912 de. Dikin hepsa Bidlîsê, hepsa Bidlîsê de şer dike, te min kilamê de got tivingê dixwaze. Şer dike, derê hepsa Bidlîsê vedike, mehkûma dide berdan, ew bi xwe jî azad dibe. Pere derbasî Kurdistana Îranê dibe. 1915 de gavakî Ûris tên van welatan, îja bi şar bi hêzekî xwe va Kurdistana Îranê bi Ûris re dikeve şer, bi derba eskerê Ûris li wê derê tê kuştin, mezelê wî li gundekî Îranê ye. Bi xwe jî ji eşîra Reman e. Belê. Belê deng û dilê te sax be apê Zikî saet xweş. Da em bizivirin dora apê Hecî Hikmet. Em îca hinkî jî hela ew di heqê kilaman da qej me re çi dêje kilamê wî hene yê başqe dengbêjan dê. Apê Hecî Hikmet. Kerem ke. Kilamê şexsê te hene yan tu kilamê dengbêjan dibî? Hene kilamê şexsê min înterneta min dikişîne yan na ya ya min sorun tê de heye ya. Dengê te xweş tê lê dîmena te cemidiyê. Ama dengê te baş dengê te lazim e. Korna çözmüş nekir sıkıntı çima ya. Rast e hinkî astengî heye. Apê Hikmet tu dikarî ji me re kilamekî bêjî? İster ya xwe bêje dixwazî ya dengbêjan bêje. Çer dixwazî? Tamam. Em ya rahmetê Zikî Kirakî heye ya Sadinê Telhe. Sadinê Telhe xezûrê Evrehman Axa bû. Belê. Ji kilîsê. Ira min ser wî gotine. Kerem ke. Ela şumuşa sevdibe müşfişevte من گوی فارسی ساده دل هشتم جاشم جلات بارانه لو بافلیا نگو میره مره میره مره میره مره لا تجوار مره دشمار خايل سر میره لا مدگره نگو اگرتنا میره مهیا بردا میره لا متنه أنا غاش مشاشة ودبي مش مشاوته على ضائب مش من قد استيصاد يد الحلقة مكان شال بردارة على لا بتلفونه دبر سادة الحضارة أزقار دربات كناسي واسي داير بره نظام شخانه لالا دش زامنه مقامره ممره مره ممره مره ممره مره ممره بلا تجمعنا. Bêgirtina mîrê me berdana mîrê navê min tune ye. Wele ram xayre li serê mîrê hêlê min digere. Hele ağa çim şaşa dibe şuşa Hele da من قو بين ساجد الهزرار بين بن حاكم لا لا بكم هذا Nene dare bene beçime bene sadiye dane kare biştayda ne dare sibenge da ere bene la ben ben Mevamine memere mire memere mire memere الهاتف مع بيرام خاير سري الحمد قره بيقتنا مire مهيا بردنا مire نامتنا Can can saat xweş apê Hacı Hikmet. Teşekkür ederim. Apê Hacı. Va Sadiye Telhec mala Sûrê werdine? E e ma şey beli. Belê va dengbêjê rehmetî Zilkîfê Çawirmê va kilama derxistû. Ya kelam var kelam var var ya. Va Sadiye Telhe Xezurê Evrehman Ağa bû. Kilise. Belê. Apê Hacı Hikmet. İca bi müsaade ve hevalê Muhiyedîn tu hinkî peyama dikarî ji me re bixwînî. Belê. He? Bira hevalê me hinkî mesajan bixwînî. Tabi tabi Kerem ki bırak Kerem ki em mina xwe bîrin da. Rast et Kerem. Heyecana me evka me telefona min hinkî sıkıntıya ez hinkî sinirlenmiş bûm hinkî yani hinkî iş karışığı. Ne ev bixêr carekî bir derbas dibe. E ya mesela sorun derken yani benim sorunu gidermiş ne ki zor ya. Ha dengi te pir xweş tê. Tamam Kerem. Muhiyedîn Kerem ki ev. Dîsa rêveberê Tatos TV birêz Abdurrahman Sever gotiye êvar baş hevalno weşan xweş mêvan û şopnêrên birêz Baş Abdurrahman. Silav xweş. Dîsa rêveberê Tatos TV êvar baş gotiye Serhat Ferhat silav û rêz ji bo mêvanê we hemû temaşevanên we silav xweş. Mîr Mehmet Demirel gotiye êvar baş tevahiyan bi xêr û weşana we bi xêr be gotiye spas. Yahya Çetin gotiye birayê min bername we bi xêr be ser xêrê be spas. Şükrî Dundar gotiye êvar baş weşan xweş spas. Ser çava. Fuat Güran gotiye selam şev baş şev baş. Ergün Sütçü gotiye saat xweş mamoste spas. Levent Yazıcı gotiye êvar baş silav û rêz ji bo we tevahiyan silav ji bo te jî. Abdulsamet Kerem ke mamoste. Belê apê Zilkîf. Evca dengbêjê welatê Serhatê de yê herî mezin Evdalê Zeynî ye. Bi rastî derheqa Evdalê Zeynî de yani ne wexta me zemanê me têrê dike ne jî merû bi sedan pirtûkan binivîse jî têrê nake. Yaşar Kemal ji bo wî dibêje Homerosê Kurdan bi rastî ji we re. Ca ew dîmena xwe zemanê xwe em cûra pir ve neqetînin yan zi kilamek Şakîro heye. Here lêlê dibe işte tê de behsa ew kê dike. Behsa çawirmê dike. Mesela dibe çi işte. Van çarbihira çaurma Xelîl Axa. Gelo va kilama xwe li çaurmê gotiye, va bi çi qeydê gotiye tu hinkî dikarî me vê ewkê da agahdar bikî vê mijarê da. Belê. Nivîskarê me pir in, gelekî ji min meztir in, gelekî merfê bi qîmet in. Feqet li Îngîltere diskinin, li Îstenbolê diskinin, welatê dûrî dera diskinin. Tiştê dinivîsin, kitab dikin, bi têlefonan dipirsin. Ez lêkolînê min wernine. Lêkolînê min 15 sal e çentê min pişta min de ye ez rû bi rû dikim. Carê ew mesela Şakirê rehmetî îro malpera min da kunya wî, kunya Apê Reso, kunya Husên Mihemedê Canşa mesela Xwedê rehma xwe li wan ke avane gi kîtab kirî ne zemen zanî gi rû bi rû min dîtine kunyê wan nivîsîne. Şakirê rehmetî her çar perçê Kurdistanê de bibêjim yekemîn dengbêj tê gotin. Ew kilama te got. Ew mesela wê kilamê çarbihurê çawirma Xelîl Axa tune. Kilam. Wê kelawiyê teqawiyê çarbihurê çawirma Xelîl Axa. Belê kerem ke mamoste. Kilam ya alî çarbihura Mûşê ye. Şakirê rehmetî jî dizane mesela wê va ye. Ji mala Hesen Axa, Xakiyê Xalit Axa ticariya wan hebû pez dibir Edenê difirot. 1960, 65an filan. Bi Şakirê rehmetî jî li Edenê li wê derê hevdû dibînin, dibin destebirakê hev. Îja piştî wê Şakir gava tê, tê peyî derketin dengbêjî dewam kir, dibê ez ê herim Çawirma Xelîl Axa destebirakê xwe ziyaret kim. Tê Hecî Xakî jî li Eto de diskine, Goma Çawirmê de diskine. Ew tere mala bavê wî, mala Hecî Ebdurrezaq wana, mala Hesen Axa. Îca Hecî Xakî jî tere li wê derê kilam dibêje, îca vê kilamê dibêje, Pê dilê civatê xweş bibe, dilê cimetê xweş bibe, yanê çawirma, çarbirê çawirma Xelîl Axa re derbas bûn Xamirpêtê. Xwe rê em bi qasî şakir, dengbêj û zanayî nimin, mesela kilamê axa ye. Eva pê dilê civatê xweş bibe, ew wer got. Îca dengbêjê ji teyîba elimîne, tabî lêkolîn û sade dengbêjî mîna hev nine. Min 15 sala lêkolîn nekira nava wî miletî de, min jî van tiştan nizanîbû, min ê kilam bigota. Kilamê devê dengbêja çi bû? Bi elimîn digot. Ya mesele wa ye, gelek tiştê Şakirê rehmetiyê dinê jî hene, ancax bernamê dirêj be wan tiştan li ser wana mijûl bim, çêya wan dibêjim, rindiya wan dibêjim, maquliya wan dibêjim, xerab nakim. Eva aha. Ya dest bi kilamê. Bel. Şakirê rehmetî ji Agiriyê ji gundê Navikê girêdaya navenda Agiriyê. Şakir Mêza ez berê xwe re bêjim. Ez berê xwe re bêjim. Min got bi telefona ew ka çê dikin îja dixwînên gelek xelet e. Şakirê rehmetî ji Eleşkirtê gundê Sizgeçlikuyê Kurdî Namikê navê wî. Ji wê derê 1959an de hatin Çixirxana mala Usib Axa, Qereyaziyê. Heft sala li wê ma, ji wê derê çûn Gazbêla Qereyaziyê. Ji Gazbêla Qereyaziyê malbata wan a dinê kompîle li wê ma. Ew çû. Govendîkê li wê tişkî kin ma, ji Govendîkê çû Mûşê, li Mûşê jî tişkî kin ma, cardin hat Qereyaziyê, Qereyaziyê de sekinîn vê dawiyê nivîsandiye, nikarim wê yaziyê nivîsîm kî mijar li ser wî nine, mijar li ser wî û min derdixist. Layê wî daweta wî hebû, daweta layê wî hebû, daweta layê xwe kir. Birayê wî yê din ê bavê Özcan Deniz navê wî min ji bîra kirana nivîsandî yanî ezbere nabêjim. Got ez ê mala te bar kim bibim Îzmîrê cem xwe. Mala wî bar kir bir Îzmîrê. Îzmîrê 1993 de kêfsiz ket, 94 de jî wefat kir mezelê wî li wê. Eva ha. Belê zor spas mamoste. Apê Hacı Hikmet. Kerem Hacı Hikmet. Va Evdalê Zeynê di derheqa Evdalê Zeynê de tu dikarî me re çi bêjî çi agahiyê bidî me? Evdalê Zeynê kilamî mesela Evdalê Zeynê. Evdalê Zeynê kê berê. Nika Evdalê Zeynê Di kültüra me de bi şair olarak, bi dengbêj olarak yani nayê dîtinê yani egekî kurmanc em bizanibin, qîmet bizanibin nîmetkî me yê pir mezin e ji bona me yani yani hunermendkî pir pir zêde ye. Îro gelek merû em bênê jê kilam elimîne pêşiya me de gelek kilamê hetayê ra îro hatine. Ez wê çawa zar bûm min dî kilamkî wî Mehmûdê Etolî me jê re got ji altûna wî digot wer dengê wer qebe bû. Ebdal û Şêx Sirê digot. Îja wî hinkî dengişî digot min dî mesela di ev kê de dengbêj gelek diwênê nika mamoste Zikî Avî jî zane wî ev kê tabî ew araştırme dike diharin zane. Yani îro tu mêze dikî kilam her yek kilam her yek awakî bi awakî başka diwênê. Yalnız kilama ya kem bû pir xweş bû. Ya kilama hinkî dirêj bû. Ya ez mêze dikim kilama orjînalê wî mesedê Saîdê Canşad digot wî. Wî berê digot berê dawiyê de ez pê hesiyam ew dibêje. Wî çawa Mehmûdê Hekolî da jî di wê hêlê de wî digot ya can Xalidê Rehmetî digot. Em wek pê hesiyam. Belê zor spas Xwedê ji te razî be. Evdalê Zeynî ew jî ji Axrê Tûtayê ji gundê Cemalvêrdiyê heta lawê Mistefayê Hesenê Silêman jê re diwênê. Bi gor tornî Emerê Zeynikê va agaya dayê me. Apê Zilkîf. Heqê Evdalê Zeynî wextê tê kulliyê tê duwe nîvanê kê çi didinê mesela tê di kilamekî de dibê Kulî bişewte li bi nikê, li nikê bide Evdalê Zeynê gayê sorê belekê, dê bexşîşa bavê Temoz dîsa hindikê. Tu dikarî heqê hatina Evdalê Zeynê, Kulîyê, Çulîyê, Nedo, Êlbaşîyê vana hinkî agahî bidî me? Tabî kê dikarim min ji te re got bername min got qey du saet du saet û nîvê min li ser kunya wî amade kiribû. Îja ez ji birê xwe re bêjim gava kî dengbêjê nivîskar û lêkolîn nebe van tiştana mêze dengbêj axabegê min Evdirehman e navê. Hecî Hikmet, Hikmet. Hecî Hikmet. Maqul qise dike, maqul, pir maqul qise dike. Gava kî van tiştana hûn ji dengbêja bipirsin, dengbêj kilama nikare bêje. Sarkirin çêdibana, belkî gudarvan jî mesaja dişînin, peyama dişînin, dibê va çi qise dane ew tune. Îja ê min çere ye. Min vana lêkolînê wan kirine, kijan kilamê bêjin min ya Bişar got ya, piştî wî lêkolînê wan qise dikim. Ja te got Evdalê Zeynê, aha Evdalê Zeynê kitaba min daye, min kitab kiriye. Te navê bav mavê wî filan got, ew rast bû. Te got Îja ji wê şûnda kinaya wî ez bêjim. Ê wer bi kurtasî tu xêra xwe bêje mamoste. Kindaya wî bêjim kilam bêjim. Ja Evdalê Zeynê gava kî çavê wî kor dibe dibin doxtor Erzurumê mihê layê wî pê rabûye mihê pê rabûye vedigerin kinaya wî ez bêjim herin çuliyê çima tevri çuliyê ewî bêjim. Mala Evdilayê Eliyê Hamo heye li Çuliyê, ew jî dengbêj bûye, Evdal nêvanê wî bûye, herdem nêvanê wî ye. Gava tere qîz û bikê Çuliyê kirabşo danîne li devê ava Erez savar dikelînin wextê bêdera ye. Îja ew hema kinaya wî bêjim, kilam jî, kilama wî jî dibê ebûr nabe, ebûr nabe. Dengbêjê me yê ji kasêta helanîne vî kilamê û kilama quling li hev dixin dikin yek. Ha ji wê derê ji wê derê tere Êlbaşiyê, Êlbaşiya mala Holo ez niha ez ê wê kilamê ji we re bibêjim, ji ez temamiya wê bêjim. Gera wî gera wî temam bêjim Êlbaşiyê îja Evdalê Zeynê kilama quling jî li Koşka Neso gotiye. Koşka Neso gundekî Xinûsê ye. Ana dane ser Qereçobanê. Evdalê Zeynê donzdeh sala beriya ku neçû Tobreqelê li wê derê maye. Mezelê Qîza wî kewê li wê ye, mezelê mihê layê wî li wê ye, xirbê xaniyê ku tê re sikinî jî anha dane mizgetê, dane mizgetê yanê tapiya wî nine, malê wî milkê wî tune bî li wan dera, nêvanî bûye. Kilama quling jî ha binê wî gundê Koşka Neso mêrga Çîma heye, mêrga Çîma madenekî tê re heye, çîmê wî mînanî Ew ku vê dikeve anha jî dane şirketekî çimî hûr dikin dinyayê bela dikin dişînin firotanê. Piling payîza li rasta wê mêrgê anha jî ku here payîza tov dibin paşê radin perin berriyê. Kilama piling li wê gotiye. Îja ji te re ew ka wî bêjim. Koşka Neso maye. Li Elûcarê maye, li Topreqelê maye, li Xanciya maye, mezelê wî jî niha li Xanciya ye, Qereyaziyê. A eva ew ka wî me got, ji xwe navê bav û dê wî filan jî te got ew rast bû. Tiştê wî jin jina wî, layê wî, qîzê wî filan gir cem hene, em wan bêjin lazim e kilama nebêjin. Rast e. Mamoste te got layê wî deqekî misade bike. Layê navî Miho ye ne Temo layê Evdalê Zeynê ne ne. Temo li erdê dîtiye 18 saliya xwe de wefat kiriye navê kilama gişta Temo kiriye jî hez kiriye hez kiriye wî bî dema navê Mihê wê çaxa Koranî jî Mihê pê re bûye. Belê. Belê kerem ke mamoste. Saet xweş. Wey kaliye, wey kaliye, wey kaliye, wey kaliye, wey kaliye. Wey kaliye, wey kaliye, wey kaliye. Wey kalê wey kalê kora waniyê Emola kalanî koranî netew ew çeke Xwedê milê mêrê camêr pêda wanike Kalanî koranî mêrê camêr ra mil şikandin û şeke Reca kêwxwazin ji xaliqê alemê amanetê Xweşbavê te bisîne li dinya ê rezî neke way. Evdal digot mala û hatime ê başiya mala Hecî Holo wê bê rê Evdal Zeynê li mala Hecî Holo bûye nêvan eşîra Xorgiya li dora bavê te civiyane. Bi qayde û meqama kilama dibêjim. Dengê min xwedayê tirba boz digihîşt sewta min xwedayê şehîdê nalê esmê. Gava sibê sibê ji mala Hecî Holo sar dibûm. Hecî Hola baxşişa bavê Timazarê gogeçîn kir bêrîka bavê Timazarê gogeçîn sê wereqe kirî heqîba gogeçîn sa dika tolî xwê wey kaliyê wey kaliyê kora ewaniyê. Evdal digot mala hatime kuliyê serber jî Bavê temaşayê gogeçî li malayê Feto bûye nêvan ecîra Elikanî xortiyan fêriya li dor bavê te civiyane Me qayda û meqama kilama dibêjim Dengê min xwe daye aşê nexşo ê file rasta kuliyê tewra jê êrê Min gava serê zimê xatirê xwe ji mala te to xwestiye Baxşişa bavê temaşvarê gogeçî dabû beranekî kelê sorê nê êrê De min gava xwe dabû devê ava erez Jinê kuriyê li wê derê to bûne bi bavê te henekê xwe kirî diya me li badîn hubrê ya kurê mêrê axê Eburna kalanî koranî wê kalanî koranî ne tu çekê Xwedê milê mêrê camêr pê daye nekê Feqîrî xezanî ji mêrê camêr re mil şikandin oy way şekê Ava nestê xwe belkî Xwedê ji bavê te bitîne li dinya ê redî nekê Evdal digot mala azimeye ez azimim Gumê derbab daro abîne Hatime gumê derbab daro abîye Bala xwe dimê Xisê xelo di nav da pê germokê digerdine bordama axelere weka awaziyê Eşîra xortiyan dorbavê te civyan kilama dibêjim bi qeyde û meqamayê Serê sibê min gava xatirê xwe xwestî baxşişa bavê te moda mehînekê cotik mamosê mamosê zîvkirî la ofene liyê waxîye wey kaliyê wey kaliyê wey kaliyê gora eniyê Kalanî koranî ne tu çekê Xwedê milê mêrê camêr pê dayê ewa mekê Feqîrî xizanî mêrê camêr ra mil şikandin û wa şekê Em recakî bin xwe ji xaliqê alemê mîrê miraz xwaza Amanetê xwe ji navê te bistîne li dinya ê rezî nekê û Evdal digot mala û hatime xîtika Eliyê Misto gelo bike virê Misto ê temir di nav dadger heyran çiqa ez girê Hezreti îkramekî giran ji min re kirê. Eşîra Sara li dora bavê te civyan bi qayde û mekama kilaman dibêjim. Serê sibê min gava xatirê xwe dixwestî min so ê simit. Bêrîga bavê te ma sorê gogeçîn. Ê were ser cotik çarixê axatiyê min danîbû kêleka. Çavê min nedî kuşta birê xiye. Wey kaliyê wey kaliyê wey kaliyê Kalanî goranî ne te çekê Xwedê milê mêrê camêr pêda eywa mekê Feqîrî xezanî mêrê camêr re min şikandin û şekê Em duakên xwazin ji Xaliqê alemê ji mîrê miraz xwaza amanetê xwe ji bavê te bistîne li dinya ê rizî nekê û xe. Evdal digote mala asiveye hatime tifaniya mala qola gasî dike enda elê Keremê qola gasî nav da pê germoke digerîne galê galê Eşîra zirrikan dora bavê te tabûne bi qayde û meqama kilaman dibêjin sirê sibê Min gava xatirê xwe xwestiye Keremê Pola Xasî baxşîşa bavê te ma kir bêrî da min nehzêrê Osmanî ji min re digot qisûrê ne nêhêre baxşîşa fehmdike eda nelê malê waxî. Evdal digot mala û hatime şêle meza Xelîfa Begê wê bi Xelîfa Beg di nav da pê germokê digerîne bi qar û lezê Bi qayde û meqama kilama dibê ji eşîra zirûkan dora bavê te civiyane la û divê dengê min xwe dayê. Dengê min xwe dayê çiyayê Elendaxê sewta bavê te xwe dayê devê ava erê ez wê berezê Serê sibê min gava xatirê xwe ji mala Qulî Xan Begê dixwestî baxşîşa bavê te ma sarê goge çîn dabû gakî qazaxê cilkiriyê sorge wezê. Ez zanim mala hatime şêle meza jêrî wê bi nikê. Ez ê bala xwe dimê ji siva xwe rê da evdal di nav da pê pê germokê digerîne la û nikê nikê. Bê eşîra dirika dora bavê te tabûne bi qayda meqama kilama bêjin dengê min xwe dayê çiyayê lendaxê sewta min xwe dayê rasta gago ê filê devere zê biger. Wele divê serê sibê min gava xatirê xwe dixwestiye yan bavê te dane ê bavê te dike Galiyê wey galiyê wey galiyê wey galiyê goranî te çekê xwe vê milê mêrê camêr pêda mekê talanî goranî mêrê camêr da min şikaya aya em hêvikî bixwazin ji xalikê alemê ji mîrê me re ez xwaza Amanetê xwe ji bavê te bitîne li dinya ê gelo rezî neke xeye. Saat be, saat xweş be abi. Saat xweş. Saat xweş mamoste, dilê te sax be. Ez bêjim bi her çewkê re gere hayî bikim seba ku min lez kir kilam xilas bibin wiha min berdewam kir. Belê. Dilê te şer dixwaze mamoste ser çavan deng û dilê te sax be zor spas. Evdalê Zeynî ew Dadaloğlu ew jî ozanê Tirkan e. Na di zemanê Osmaniyan de Osmanî dikeve tengasiyê alîkariyê ji Sürmeli Mehmet Paşa dixwaze. Sürmeli Mehmet Paşa hatê tere ser Xozan Beyî Evdalê Zeynî jî dengbêjî ye bûyî re têrê. Dadaloğlu jî dengbêjê Xozan Beyî ye. Vana li hev dixe heta bi gotinekî dibê 400 hew eskerê Sürmeli Mehmet Paşa duê de hêza tê kuştinê. Ya vana di navbera Osman û Xozan Beyî de wextê va ewka çê dibê, tifaqa çê dibe vana li hev dixin. Sürmeli Mehmet Paşa tere alîkariya wî. Xozan Beyî li ser Xozanê Evdalê Zeynê kilamekî derdixe. Dadaloğlu jî bi Tirkî li ser Xozanê derdixe. Lê Dadaloğlu û Evdalê Zeynî qey ew di nas nekirine. Apê Hikmet, dengbêj Hacı Hikmet. Avrada pirsekî bêjim, pirsekî bêjim pêra te paşê hake. Vî çewkiya dawiyê de gere min bigota Egît Efendî Söylemeza Jêrîn de digere nike nike min navê wî ji bîra kir xelet got. Paşê dengbêj bielimin, bibêjin mîna bibêjin Evdal, min wê derê de xelet gotiye Egît Efendî, Egîtê Söylemeza cêr. Mamoste Egît û Qulîxan Bey birayê hev in ne? Na, na. Birayê hev nine? Tiştekî hev nine. Sade eşîra wan yek e, ew jî zirrikî ne, ew jî zirrikî ne. Heta Hemîdiyê alayê wan jî ew. Em cawerên dora Apê Hecî Hikmet. Apê Hecî Hikmet Evdalê Zeynê wextê tere Îranê ser Şêx Silê. Heta mijara dirêj e em dema me yaqa tune em bi kurtasî bênê. Dibê dîdeme xweş dîdeme dîdema şayê ecem e. Singê min bûye pirtûka dengbêjan zar û zimanê min qelem e. Mesela Evdalê Zeynê û Şêx Silê ya da tu yê kilamê zanî ji me re bêjî Apê Hikmet. Wextê Ez zanim bêjim ema kilamekî tu bê. Ez zanim bibêjim mesela em bêrê qarşikî di hewka min da zîhîna min da mayê nika meriyekî koniya araştırmış bike meriyekî hay ji koniya hebe meriyekî tiştan bizanibe ew însana ew hunera daha rind derdixe şemala wî derdixe meydanê. Rast Em bêrê Yusuf abi îro araştırme dike mesela hay ji her tiştê heye mîna merîkî em bêrê îro kî Kilam kî çê dike bo asî kî mesela kilama xwe çê dike kî bi meqam kî îro nika dinyayê en sanatçiyê mezin be mîna wî nizane bibêje koniyê. Rast e, baş e. Nizane koniyê nizane bibêje. Îja dengbêjî tu zanî dengbêjî kultura me ye tişkî pir xweş e. Yanî ez hesreta dengbêjiyê bûm, tu bi xwe jî zanî ez nava tirkan de mezin bûm. Qaba qasî 20 sal e min kilam negotiye. Min demayî kilam got, ez hatim cihê sekinê pozisyona min pozisyona kilamê kurmancî nebû. Meğer yanî min ji xwe xwe re got erê îro kî merî mesela dengbêjiyê di dilê meriyan de hinkî hezkirin û sevgî û aşq hebe wele merû xweş dibêje. Ya dengbêjî bi wa başqe ye, şairî başqe ye. Ez birayê xwe re bêm îro Evdalê Zeynikê şair bû. Dengbêj nebû. Ya Zilkî bi avî jî gere vê ewka min bawar bike. Dengbêj em bê îro nika piyasida dengbêj pir hene wele dengê wan jî xweş in. Ez dê me xweska min jî mîna wan kilam waqa pir bizanim ya bigota îja me me eyb dikin min got ez wê mê dengbêj bim çima bê ez ne eyb dikim îja gava dest kilaman dikim ez dê mê ê ya va kilama filan kesê va kilama filan kesê ê madem ez dengbêj bim mîna rekî mîna Resul qe ne yanî du sê hev kilamê min jî hebin du sê hev hebin yanî mîna Şakîr mesele hebin yanî yê hebe dengbê meriyê dengbêj gere şeer be jî şeerî jî tê de hebe yanî îro gotin başqe yê deng xweşî başqe ye. Mesela îro em bêne Xwedê Golxanê de we te nediye we nediye dengkî wer li ser qabe li ser bû yanî pir qabe bû dengê wî rehmetî gava kilam digo ha bi cî digo mero ha di heciya yanî bi meqam ema gişî kilamê yê bû. Ez kî bavê Ferxê heviye Fexrê. Fexrê. Fexrê Fexrê heviye ji Muşê. Belê. Ez ko digo Xwedê rehma xwe neke digo ew jî ew kilamê xwe pir ji bo wî girtibû. Mesela te mêze dikim yanî dengbêj yê berê çi gotine hetanî îro nika ji me re mîras maye yê me tişt tune gi yê berê ne. Ya jî ew kilama hona jî memûrî altunan bêjim qasî dikarim ez bêjim millet jî bira qusura min mêze neke zikî jî mêze neke yani bawerê xwe xweş min tere ji xwe re divê min wer ew kirî me bawer kiriye qasî zanim ez bêjim wer re. Apê Hacı Hikmet, tu deqekî dikarî misadek? Kerem ke. Ew te gava dinê xwe ra mamoste Zilkîfê Xado kir, niha agahiya wî ew kiriye em giştik hay jê hene, ji bo çi me mesela va destpêkirina bernama me ya yekemîn ê. Me got em bi apê apê Zilkîf Zilkîfê Qado mamoste Zilkîfê Qado dest pê kirin, bi Hecî Hikmet dest pê bikin. Yanî ez ew ka wê herduyê zanim deng xweş in, bîlgiya we agahiya we heye. Ê tabî Zilkîfê Qado lêkolîner e, yanî cî girîng e rast e. Kerem ke xêra xwe te reklamê bêje. Were la yaman, la yaman. yaman lo yaman lo yaman lo lo yaman. Abla dibe şesine lola sıraya dideme hoş dideme denge mi kütüye deme zazare mi kaleme ez ê digerim li gobega dünyalıge mi devê serxwedan nedîstime nav dengê te bîstime lîranê li toprağa eceme bêyşe pêva mêvanê şêx sirêve loyema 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 Were loyema loyema Çesre ve andalola ezeme çesre ve kulak o bendeme Duala ve cemileme dembece tarhan ve geme Tücara dembece ve çave hizmige helkeme Zonze save temba muvaze li kalem yeme lo yema Ah lo yema lo yema lo yema lo yema lo yema Can can. Were lo yema lo yema Abdal ve sesle lola tedvane gure gure çerha feleke çevle karast bire Neçma cemaat hazır talha meşade ortamını teve abdal eceni kesve ve çaya rızkı çolu çazgı ve terinan edibire Ahir o ayema lo ayema lo ayema lo ayema lo ayema lo ayema Were lo ayema lo ayema lo ayema lo ayema Sesine dibe avda lola dile müştera pırasere habriyan don dere wala bin estira der baş kübrüdra de kare kar khazara Devre tarha meşade ortamını temez ese vetma avdal ezeni gele toprak ve bişinin ser peyhasu be pişte vara lo yema lo yema lo yema lo yema lo yema lo yema. Wala lo yema lo yema Abdallı sesle lola denmecine vesaya de be hatta be keva cemaata makulaya ne kava meru be kadine sefaya meru ne kadine bahçe sele meruvan belaya. Ne be her şey çımaz cemaatan da beste habdın daima pare hikaya lo yema lo yema lo yema lo yema lo yema Were lo yema sesle adalimine alemine ve toprak ale hadil ses Neçme me kevle gidayni orta hasara sene sveda de cemaat alır taktar meşade ortamını deve Niser gopace kırne lo yema lo yema lo lo yema lo yema lo yema Were lo yema lo yema Azdan ve sesle lola bina baya kalem yete baki gırı gırı ki soza khab gara bradine khab gırı Mesela ki ke al ki bra tarha me goy boze ki je ke bra khuna ya ki bekre lo yema lo yema lo yema Were lo yema lo yema. Sesle dibe eza valla beyna min hekin ne derece verme ezare cenike da çelukan be çada beje. Dibe sesle ezare cenike cema da hazır da haber be var vahde ve hatta ezare cenike dünyayı hebe. Be sesle ne bece ve de bece ayema. Akıl ayema ayema. Can can deng û dilê te sax be. Apê Hecik me ez bi rastî em zaf kêfxweş bûnin. Bawerim temaşevanê me jî kêfxweş bûnin. Teşekkür dikim. Ja em dengbêjê me yê Tatosê gerçî te jî anî ziman mamoste Zilkifê Qado jî anî ziman ez jî navê çe han bêjim herçiyê min nizanîbûye jî temaşevan dikarin li ser rûpelê ji me re peyaman jî bişîne navê wan. Mesela ji Qirrikan deng, Selmanê Dengbêj, ji Hecî Omer Mihyedînê Şemî, Mihyedînê Şemo, Zilkifê Çawirmê, Husênê Pulo, Xalitê Goxlanê, Mecîdê Cezo, Mehmûdê Canşa, Ebdulqadirê Goma Qilî, Ebdulqadirê Goma Qilî bavê mamoste Zilkifê. Elîcanê Girsorkê, Dengbêj Qerxohê, Ebdulayê Xirbê Sorê, Ebdulayê Hecî Ebdulayê Dîzordiyê, Raîfê Golanê, Hêcar Silêman hê ji Qirrikan. Herçî em ez dizanim vanan ê, hûn dikarin lê zêde bikin. Xwedê rehma xwe miriyê te ke Silêman jî dengê pir xweş bû. War qeder dengê xwe li ser bû. Rast e ê xweş. Mirê şewitî felek yew ji genç yaşta çû ber rehma Xwedê. Belê Xwedê rehma xwe lê kir. Mamoste Kîfê Qado. Em carên dora te name behsa Evdalê Zeynikê kir, behsa Şakiroj kir, di ara wan de jî dengbêj Reso hey bi rastî mîrê dengbêjan e, şahê dengbêjan e, Resoyê Qulîwelo. Em hînê neketine mijara wî, bira hevalê Mihyedîn çi ew peyama ji me re bixwîne, em tu werin ser mijara Reso. Mihyedîn hevalê Mihyedîn qe dexwaziyê temaşevana ji hene yan na tişkî duênê? Temaşevan eksere dibêjin saet xweş. Yani tu navê wan bixwîne pêda ha bi hinkî zûkakî bixwîne dema me pir nema. Mihyedîn. Telefona Mihyedîn cemidî herhalde. Mamoste Resoyê Gopalan, Resoyê Qulîwelo ji vir herhalde 1900 de hatiye dünyayê. Ji macirê Êrîwanê ne hatiye Îdirê ji virê jî hatine Gopala herhalde li Gopala hatiye dünyayê. Tu dikarî ji me re hinkî behsa wî bikî? Jiyana wî çer derbas bûye, aboriya xwe bi çi qeydeyê derbas kiriye? Ez berê Hecî Ebdurrehman werine? Kılamı dengbêjî hevalên Hecî Ebdurrehman. Hacı Hikmet. Hacı Hikmet saeta wî xweş be merfekî makul e. Kılam dengbêj qe kılamê gişt ê yekî ninin gijî kılamê diyê wan in pîrê wan in her kes jî hev digire eyba wî tune eyba wî tune ew lêkolîn û besteyê bi xwe çêdikin ew ne tê de ew başqe ew te got dengbêj Ebdulqadirê Qilî Ebdulqadir na Ebdulrezaqê Qilî apê min e dengbêj ew bû. Lêborînê mamoste. E tij nabe. Ew ji xwe qezetekî Kurdistan Post qezetesî re û kuniya me heye wana jî wer xelet dabû nivîsandin paşê dûz nebîye wer sikiniye. Ja min got dengbêj Hecî kilama Evdalê Zeynê got ja ez kinasî lêkolîna wî bêjim. Çima mesela Evdalê Zeynê çima çûye wê derê Îranê? Şêx Silê bavê Şêxmûs dengbêjê Simayîl Axayê Şekakî bûye, dengbêjê dîwana wî bûye, paşê jî dengbêjê Tarxan Begê bûye. Ja tê Topreqelê nêvanê Sirmelî Memed Paşa tê ser Evdal kilama dibêjin. Ja. Seraya Mamed Axa dibêjin kilama wê ya Serayê. Serayê qîza Surmelî Memed Paşa ye. Bi dergistiyê hinkî jî nexweşî canê wê de hebûye. Îja Şêx Silê bi dizî bi dizî kilam li ser çê dike newêrê eşkere bike. Gava perde xatirê xwe dixwaze ji Ebdal re dibêje va kilama min ser qîza Surmelî Memed Paşa deraniye dibê gava ez çûm tu vê kilamê bîne ziman. Piştî ku ew tevli wê kilamê tînî ziman Surmelî Memed Paşa pê dihese, kîsekî zêr dide Evdal dibê tu herê Qeleniyê dîwana Tarxan Begê de miletê tov bibin tu kilama bibêjî bi ser Şêx Silê bikevî were ez ê baxşîşeke din jî bidim te. Seba vê bûyerê dişîne wê derê, sê roj sê şeva li Qeleniyê dibêjin, sê roj sê şeva jî Dîremê dibêjin, dîwana mala Hecî Mahmûd da dibêjin. Îja şansê Evdal jî ha hebûye wê çaxê sê me berê Şêx Silê di daweta layê Simayîl Axayê Şekakî de daweteyê bi swarî bûn. Îja êstirok çifte davêje li devê wî dixe, êstirok qantir dibe, tirkî bi kurdî êstir. Çifte davêje li devê wî dixe, diranê wî pêşiyê ketine halê xwe de tune. Îja bi ser dikeve, kîsekî zêr jî didinê lê dixe tê. Ya mesela wî, lêkolîna wî min got ew saeta Hecî xweş be kilam jî rind got. Ê dinê te got çi ji min pirsî? Me got em ê mijara Resûl Gopalan. Ha. Xwedê kunya wî li cem min nivîsandiye yalnız li Gopalan nehatiye dinê. Li Cemal Mêrdînê, Cemal Vêrdînê hatiye dinê. Ji Elegezê hatine Cemal Vêrdînê li wê hatiye dinê. Mezin bûye hatiye Gopala. Li Gopala mane, ez ciyê wî ji te re bêjim. Li Gopala mane, merî dikeve nava Gopala milê çepê girîşa gund de xaniyê wî li wê destê pismamanê wî dane. Li wê maye, li Qereçobanê maye, li gundê Sînoyê Dengbêj Mele Dawdê, Mele Dawda Xemîsê maye. Qere Axlê maye Piyongê Piyongê na gundê Şêxlera piştgîra kir li wê maye paşê jî pere şehrê Wiyalî Manîsayê vergere tê Pagê ji xwe re li wê erkanî dikirde li wê jî wefat dike mezelê li wê ye. Ja dirêjaya wî Dirêjaya wê em nikarin temam bikin. Min Reso du cara dîtiye, bîn dokuz ara ara bîn ara 1967 da. Carê li Îstenbolê hat ew ê biçû Alman min dî, carê jî hat Hecî Emer li Hecî Emer dihat nêvanê ew kêm dihat nêvanê Ebê lawê Mele Mevlûd mala Hecî Raîf. Li wê derê kilama ew pê heye dibêje kilama Mem û Zînê ya Filîtê Quto. Ew ew kilama wê çaxê ji Hecî Emer çû Şolemezê di mala Hecî Xelîlê ew pê de Şolemeza jêrîn de ew kilamana gotine û nêvanê Dengbêj Seîdê Yaqûbiyê li wê derê tevî kilamê de dibêje gava min pêk neaniye ez êdî kal im divê bire Seîdo Maşî temam bike. Seîdo Maşî seba Seîdê Yaqûb dibêje ji Sêlemeza jêrîn ew jî dengbêj kê rind bû Resoy rehmetî diçû nêvanê wî. A vî tiştê min got a wî dîrokê de Çûbû kuliyê hat Hecî Emerê min dît sê teyîb danîn mala Ebê Mele Mevlûd teyîbekî bandê digeriya ew banda bûn êja li wê derê kilam tijî kir ez li wê bûm. Wiha got, Merîkî maqûl bû, got, Heyran, got we teyîb danîn bi min kilama didin tijîkirin, got Hecî Mihyedînê Şemo, got ew jî dengbêjekî baş e, di salan de ji min jî meztir e, got di mala Îbrahîm Paşayê Milî de Macîriyê de maye li Urfayê Wêran Şehîdê. Ew kewî me nivîsî yanî ew jî li wê maye zara macîriyê bûye wê çaxê. Got îja bişînin pê bire ew jî were cem min. Got em hatine bêlga wî de kelama dibêjin ew ê bixeyîde. Gotin ne li mal e. Li mal ve me yê gazî kire. Eva jî gotinê wî ne, tiştê min rû bi rû dîtine, di nivîsîne. Ê rehmetî Reso aha çima hat wê derê? Zekiyê Edê Ji Almanyê jê re derman anîbû, derman. Gava Resul Rehmetî çû Alman nêvanê Hecî Ebdulrezaqê apê min bûye, nêvanê Mehmed Sidîqê ava kor, nêvanê Hemoy Hecî Sidîq, Hecî Emer, nêvanê Zekiyê Edê. Îja Zekî soz dabûye jê re dermanê deng anîbû, çû ew dermana wê çaxê anî ha, wê çaxê. Îja va jî ha. Ja em dirêj nekin madam ki malpera ku min amade kiribû em ji wê derketin ji ez ê kilama Şêx Seîd bibêjim Şêx Seîd hatiye qirika gundê we li ser wî jî hinek resm hene li cem min ew jî ravayê we bidim û belkî xilas bibe ne. Ê rast e daima tu dawiya bernameyê. Kerem ke mamoste. Memîre, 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 me, emîre, memîre, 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 me, Dersinga xwe ê be top romiya azadiya Kurdistane ê difa coşê Mîrem heyra sibeye dilê min xemê da Cemal gul ser esker rakê her borî lê da Bêlik bêlik cendirmê qere nîzamê li şîne xinîsê bi kol hesarê da Destê Şêx Seîdê Çavbele Xalidege ji birî 48 agirê Kurdistanê girêdanê kelença dişîne ên Amedê da. Geragirê Kurdistanê text û payê Amedê hilanî saet dozdeh şevê da. Mîrê me mîrê me mîrê me mîrê me mîrê me mîrê me ên Fersinga xwedayî be topa romiya azadiya Kurdistanê êdî bajo şêxê me. Mîrêm heyran hatine Xinisê waliyane ez ê bala xwe dimê dengê gîpan û cemsane divê ka cendirma dewriyê polêsane Destê Şêx Seîdê çavilek avêtine darê kelemça girêdane dişînin Amedê Mehkema Îstiqlalê berbendane Demîrê memîrê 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 min mîrê min Berzina xwedayê bergula topa romiya Azadiya Kurdistanê dîbaca Şêx me. Mîrem heyra zibê hatim kela xemisê Tual Hesar li hember e. Ez ê bala xwe dimê taca serê bavê Emîn Efendî kes kadir e. Şêx Seîd dara hurmê temamê ulema di singê xwe da helkiriye bi qelem û bi defter e. Qalibengê ji birî li gogira girê Kurdistanê têla li ser têla bişîne nejnebiya. Belkî ebiya ma ji Elê Paloyê derkeve nevîne li Trakyayê vegerin Serhedê. Ku mala Efendiyê bimîne li Trakyayê. Li Serhedê alimê mînayê wan em navîne bi kirre bi pera zêrê zerê. Mîrê me mîrê me mîrê me mîrê me mîrê me Berzina xwedayê bergula Romiya azadiya Kurdistanê êdî bajo şêxê me ye. Mîrêm heyra sibeye dilê miliyane Misto Kemal digo Xalid Bengê ji birê Şêx Seîd Efendî biqete qebûl bike vê zan gunahane ez ê te dikim alayê reîsiyê Kurdistanê ez ê bidim te mal û di perane ez ê Şêx Seîd tevî giragirê dinê bişînem Diyarbekir mehkema Îstiqlalê berbendane qalibengê Cibrî digo Misto Kemal Kanê anayasa teze da tune mafê Kurdistane tu çawa min dikî ala reîsiyê me Kurdane Şêx Seîd tevî giradira dişîne mehkema Îstiqlalê berbendane bi kozî kulfetê xwe va werin birînê qebûl nakim ê zan gunahane. Misto Kemal tevî civata dorê êrdama Xalidegê Şêx Seîd tevî 48 giragirê Kurdistanê dane moran û mozbatanê rakirine Diyarbekir mehkema Îstiqlalê berbendane Lola bego zenakim êdî dinya bi dinya be. Siyasetçikê fenanê qalibengê ji birê alemekê fenanê Şêx Seîd bi ku li me rabe Kurdistan fenanê keleka li ser avê li babe li piştî şehîd ketina giragirê Kurdistanê halê me destê Ereb û Ecem û Romiya da çawa bê axê. Saat xweş be, saat xweş be. Efendi min lez kir. Min lez kir kelam xilas bibe. Evaya Abdurrahman Ağa ji Qirika. Belê min nas Abdurrahman Ağa ji Qirika wê çaxê alîkarî Şêx Seîd kiriye. Evaya jî Mektûba Şêx Seîdê nivîsa destê wî ye. Te di destê malbata wî de jî tunin, arşîfa min de heye. Wê çaxa li Qirrikan de civat çêkiriye. Evaya jî ja çûye piştî wî li Qirrikan Seîd Axa Birayê wî Hecî Xelîl wefat kiriye, eva mektûba nivîsiye serxweşiya wî şandiye, ev jî mektûba destê Şêx Seîdê destê min da. Eh. Zaf spas mamoste hêstê te sabici ber hêstê vê kilama te ya Şêx Seîd bi rastî van hemû temaşevana jî bawer dikim werene yanî porê serê meriyan duye mûna şûjin. Îca em dixwazin li ser pêşerojê re em bernameyekî li ser avê mijarê çê bikin. Na zemanê me pir qut bû, me dorûcin tişkî fehm nekir, em bi xêr carekî din. Ez tiştekî tiştekî bibêjim, şikir hûn jî merfê qîmetlî ne, Hecî jî min got dengbêjekî maqûl abê min e ser serê min. Gava bername we çê Bername gava we çêkir, îja çêkir, milet ji kilaman zêde hez dike. Çawa mesela dengbêj kilam bibêje qisedan zêde nekeve nav, kilam bibêje qisedan zêde nekeve nav. Îja kilamê ku dibêjin ez lêkolîna wan piştî qedandina kilamê dibêjim. Seba gudarvan aciz nebe hindik hindik dibêjim. Gava bername ya me tenê be jî du saet sê saeta be lêkolînê wan temam dibêjim. Ja Tatos Der, Tatos TV, civaka we gişta miletê Şûşarê, Tatosê, Tatosa Jêr, Saygî, hurmeta min ji gişta re heye. Ji Hecî dengbêj abê min re heye, ji we re jî heye. Xwedê Teala li ser heqiyê, biratî, hevaltî û gurtî rêvebiriya we bi rêva bibe, çi ji destê me hatibe em jî bi qasî xwe alîkarî we dikin û şeref bidin hev ji bona miletê me. Ser çavan ez jî bi wekaliya hemûyan silavê te ez digirim ser çavan ser seran em jî silavê xwe ji te re dişinin. Bawer bikî em pir memnûn bûnin bi xêr em bernameyê car çê dikin. Çünkü va bernama me em niha mijarekî wer bigirin li ser ava olaya Şêx Seîd te xweş kir bîra me. Ew gerçî mijara dengbêjiyê nebe jî yanî dîsa bîna dengbêjiyê jê tê ya dirokê ya çendê em pêşiya te ber nadim mamoste em te car eciz dikin bi xêr. Em zor spas te re dênê tu ser serê me ser çavê me re hatî. Ez serê me spasiya we dikim. Spasiya Hecî dikim, dengbêjê axabegê me, maqûl rûniştandina wî, qisedana wî ser serê me. Ser çavan, ser ser. Apê Hecî Hikmet. Kerem ke. Em te re zaf zaf spas dikin. Xwedê ji te razî be. Em ji vira heya Îzmîrê silav û hurmetê xwe dişînin. Teşekkür dikim. Em da yavaş yavaş bernama xwe bigirin. Rejî, Memleket selam dikim. Memleketê xwe re giştan re selam dikim. Xwedê rahatiyê bide we, êvala we bi xêr be. Ser çavan, deng û dilê te sax be. Ew birakê me yê dinê jî selama me jê re heye, ew jî bimîne xêrê de, ser serê min ser çavê. Hevalê me re selama me jê re bêje me. Mesaj me re me got belkî min jî mesaja bixwîne ew jî sixintiya wî hera min ya telefona min de heye ya înternetê. Pirsgirêk ew di telefonê de dibe tişt nake mesajan paşê car mêze. Teşekkür dikim. Teşekkür. Em jî dengbêjê me yê herî mezin, dirokvan, derhener, lêkolîner, Tilkîfê Qazo re zor zor spas dibêjin. Ji dengbêj Hikmet ser çavan ser seran deng û dilê te sax be. Kilamê te jî bi Erxûkê zaf xweş bû. Hevalê Mihyedîn êvar baş. Gelê temaşevanê me yê hêja ji hemiyan re silav û rêz dibêjim. Li benda me bin bi xêr bernameyê me yê bi vî qeydeyî berdewam dikin. Pêşerojê de name navê dengbêjê wefat kirine me navê wan xwend. Ey jiyana xwe ji dest dane yê li heyatê hinê jiyana xwe berdewam dikin. Em bi xêr carekî din jî behsa wan dikin. Vanê di dawetan de dibênê ew ê stranan dibêjin, ew ê dengbêjê me yê veşartî henin, em ser wan bernameyê çêdikin. Em bi xêr pêşerojê de van bernameyê xwe berdewam dikin. Ve hemûyan re silav û hurmet dibêjin. Gelo hevalê Mehmet ez dikarim pirske gelo gelo hevalê Mehmet ez dikarim pirsekî pirs kim ya? Kerem ke hevalê Qadir. Bi taybetî hevalê Zulkîf qala mektûbê kir, gelo dikare hinek ji ser wî mektûba Şêx Seîd û li ser civîna wî ya Tekmanê bisekine? Piştre em ê bernama xwe biqedînin. Îro bername qediya tabî ke ez wana li ba me hene dikarim, daha pêşeroja da dikarim. Hevalê Qadir em car di mamoste dikin nîvanê xwe bixêr pêşerojê. Pêşeroja da hûn çi bixwazin li ba min heye. Temam spas dikim hevalê Zulkîf. Ser çavan, ser selam. Tişkî duyê mamoste kerem kê. Wele min ê bigota dengbêjê me yê niha jî bira ji me nexeydin zeman kin bû min navê wan jî nivîsî me yê qala wan jî bikira Yaqûbê Çawirmê Yaqûbê me yê endamê komela we Dengiz Reîsê Kuliyê Layê Hecî Yûsif vana jî dengbêjin selamê xwe ji wan re jî dibêjim. Daha jî daha jî me got Tanasê Tertele heye, Ehmedê Tertele heye, hey û henin bername kim bû têrê nekir me dawiyê de min got ez wan wana jî bên bira dilê xwe negirin nebêjin ha gi gotin gi gotin em negotin. Belê ser çavan, ser seran. Ser serê min, ser çavê min. Tekrar silav û rêz, silav û hurmet ji hemû temaşevanê me re, ji mêvanê me re. Hûn bimînin nav xêr û xweşiyê de. Ser serê min, ser çavê min. Were bigir qeyd bike.